Ala esas dibêjin minedemet UN heyne û minedematê dewelî heyne. Heta niha zêdetirî 3000 keç ku jinê Êzdiya li destê DAIŞ de ye. Heta niha gilî nepirsiya halekî wan. Daxwaza me ji van minedemet alemî heye bêtirî 3000 bêtirî 3000 keç ku jin û zilamên me li destê wan DAIŞ de ne em nizanin. Heta vê gavê netîceyeke wan em nizanin. Bi rastî li dêvkêşeyê me hatiye bes ne hindek cara jî. Yanî her qiseteka yekî Êzdî tu bêjî her qisetekê karîteke û filmek bi serê me hemû hatiye. Hetiye destê DAIŞ de qiseka wî heye û nikarê bîcê jî. Heke her ji wan hikûmetên nîvdewletî hemûka weka hikûmeta Kurdistanê vê gavê serê xwe li me yî şandban, ez bijîm em ne mihtacî tişekî bûn. Me divê minedematê dewelî û UN ma binê çi minedemat hebê li halekî Êzdiya bipirsin xasten ehlê Şingal. Em daxwaz dikin cakê em netîceyeke van zanibin yanî em tiştekî heta no vê gavê jî nizanin. Bi rastî daxwaza me ji hemû dewleta û hemû însanetî heçî însanetî li bal hebê me divê li heqekî me bipirsê, li heqekî destê DAIŞ de pirsê, li heqekî êxsîra pirsê. Bi rastî heqê me ji nêv dewletî yanî însanekî wan winda dibê te dît 1000 teyare şandin ka te dît zilamekî me çû, çû. Di vê gavê wan zarok û dak û xwişkên me girtî li destê wan kafira de wan DAIŞa de me divê bitir çarenivîsê wan diyar bibê em tiştekî ji wan zanibin. Na serê xwe li me neyîşin û me paş guh ve bavîşin.